Rêxistina Zarokan ya Neteweyên Yekbûyî UNICEF ragihand ku bêhtir ji 13 milyon zarok li Rojhilata Navîn hene ku naçin dibistanan bi sedema şerên li welatên wan rû didin. Di nav wan de 10.4 milyon zarokên Sûriye ne. Rêxistinê di rapora xwe de ya ku li ser malpera xwe ya fermî belav kiribû ragihand ku 2.4 milyon zarok li Sûriye, 3 milyon li Iraq, 2 milyon li Lîbya, 3.1 li Sudan û 2.9 zarok li Yemen naçin dibistanan. Her wiha ji bilî 700,000 zarokên penaberên Sûriya li dewletên hevsînor nikarin xwendina xwe bidomînin. Rêxistinê da diyar kirin ku ne serketin bi dîtina çareyeke ji krîza Sûriyeyê re bûye gef li ser nifşek nû ji zarokan û rêbaza xwendinê wê bihayek gelek bide. UNICEF diyar kir ku karekî daxwazkî heye bi neşandina zarokan bo dibistanan. Mumkin e ji tirsa rê be yan jî tunebûna pareyan tişta ku dihêle mamoste jî dev ji karê xwe berdin û birevin. Di berdewambûna raporê tirsa UNICEF diyar dibe ser negihandina alîkariyên ku dişîne bo hemû welatiyan bi sedema desteserkirina wan ji aliyê hin grûpên çekdar ve. Û li Rojavayê Kurdistanê jî û di bin sîha rêveberiya demkî ya ku PYD û hevalbendê wê ragihandî, xelk gazinan dikin li ser şêwazê dabeşkirina alîkariyan û dibêjin ku alîkarî û asinkarî digehin tenê malbatên ku nêzîkî aliyekî siyasî ne, wek amajeyekê bo aliyê tevdemê. Her wiha di heyama borî de û li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê, Rêveberiya Xweser ya bi ser PYD ve biryarên nû derxistin, bû sala xwendinê ya nû û sîstem û rêbaza xwendinê guhert li gor ku ew dixwaze û ji bo her sê salên destpêkê de xwendin bi Kurdî ye û piştre Erebî dikeve rêbazê û li pola pênce jî zimanê Îngilîzî tevlî dibe. Ev biryarên Rêveberiya Xweser nerazîbûnek tund li pey xwe hişt. Ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye şaxê Efrînê ku daxuyaniyek belav kir û daxwaz kir ku ev biryarên tekane neyên ferzkirin û dibe rewşa xwendinê ya ku ji destpêka krîza Sûriye têk çûye bi şêweyekî zanistî û akademî bi hevkariyek navdewletî were çakkirin ku mamoste û qutabiyan mifayekê jê bibînin û bawernameyên dibistanan jî werin qebûlkirin.